Çîroka bajarê Geran. Di zemanê berê de bajarek hebû. Bajar di nava çiyayên bilind û asê da bû. Şêniyên wî bajarê hemû ker bûn. Guhê wan giran e û dengê hev nabihîstin. Danûstandina wan jî hinekî zor çêdibe. Rojek ji rojan bizinên zilamekî bajarî winda dibin. Zilam radibe li bizinên xwe digere. Rastî gundiyekî cotkar tê silavê lê dike. Merheba dosto. Sê bizinên min hebûn her sê jî winda bûne. Gelo te bizinên min dîtine an na. Ji ber ku gerin her du zilam tu tiştî ji hev din seh nakin. Zilamê gundî dibêje key zilamê bajarî birsa zeviyê dike. Hêrs dibe, eciz dibe û bi ser ê bajarî de diqîre. Tu çi dixwazî kuro? Ev zeviya min e. Ta heta bigihêje wê darahanê tev a min e. Zilamê bajarî dibêje key zilamê gundî dibêje bizinên te bi alî darê va çûn. Zilamê bajarî ber bi darê va diçe, ji darê derbas dibe, berjêr dibe, wekî ku lê bê. Bizinên zilamî jî li jêrin. Her sê bizinan dide pêşiya xwe û tê ber zilamê cotkar. Spas birayê delal, te ev qenciya hanê bi min kir. Ji bo vê qenciya te ez ê vê bizina xwe ya kulek yanî qop diyariyê te bikim. Zilamê gundî ditirse dibêje qey bajarîyo wî bi şikestina piyê bizinê suçdar dike. Diricife devê wî li hev dikeve dibêje ez son dixwim ku çavê min bi bizinê te neketiye û min dest bi bizina te nedaye. Ez ê çawa peyê wî bişkînim malafa. Ma ku bizina te kulek bibe sûcê min e. Her du zilam ji hêrs dibin û dikine çeveçev û qareqar. Dîsa jî tiştekî naxin serê hev din. Di wê gavê de zilamekî siwar di wê deverê de derbas dibe. Ji bo navcîtiyê bangê zilamê siwar dikin. Dema zilam tê yê bajarî bi lezgîn dipeyve û wisa dibêje. Heyran, bi Xwedê bizinên min wenda bûn. Ez ji li wan digeriyam. Vî zilamê hanê cihê bizinên min şanî min dan. Min ji bo vê yekê bizina xwe ya kulek ji dil û can diyarî wî kir. Îcar camêr bizinekî tenê nayê ser, qayîl nabe. Yekê hindik dibîne û dibêje. Çima du bizinên te yên spî saxlem hene tu ya kulek didî min. Hal û mesela me ev e. Îcar zilamê cotkar dibêje. Ez benî. Ez li ser cotê xwe bûm. Min kar û emelê xwe dikir. Ev zilamê hanê hat cen min got ev zeviya ku tu diajoyî ya kê ye. Min jî jêra son xwar ku ji vir heta dara hanê a min e. Piştra çû pistekî dim vegeriya dîsa hat cen min. Ev her sê bizin jî pê rabûn. Wekî ku tu dibînî lingê ya kavir kulek e. Dibêje qey min lingê bizina wî şikandiye. Ji sibeha Xwedê de ve min sucdar dike û dibêje çi heqê te li bizina min bû ku te lingê wî şikenand. Binêre heke min lingê bizina wî şikendibe bila Xwedê jî stûtiyê min bişkîne. Ez xulamê te me pêya bibe û wî qayîl bike. Vê carê zilamê siwar pir eciz dibe. Ji ber ku deng naçiye dibêje qey dikin ku hespê wî jê bistînin. Bi xeyt li ser wan dizivîre dibêje. Dev ji min berdin. Ev hespê min e. Hê du canî bû bavê min bi komek pere kirî. û li ber destê min mezin bûye. Ji bo çi ez hespê xwe bidim ew e? Dîsa her sê mirov naxin serê hev. Dikevine qirika hev. Piştî pevçûn û xirecirekê dûr û dirêj bi awayekî xwe digihîjinin cem qazî. Her sê bi dor îfadeya xwe didin û destê xwe ber bi asîmanê de vedikin. û dibêjin. Qaziyê delal. Xwedê ji te razî be. De zû doza mesafî bike. Qazî ji wan jî kertir e. Tenê serê xwe dihejîne û dibêje wan. Ez dibînim hûn her sê jî dibêjin hîva me derketiye. Rast e. Sibehê em ê cejna Remezanê pîroz kin. Ji her sêyên dinê kirî ku qazî dibêje. Yê dibêje ku hûn li hev nekin ez ê we her sêyan jî bi dar ve bikim. Her sê jî radibin
xwe didine hev. Qazî jî dibêje qey ji kêfa cejnê şadibin û ji îro de cejna hev pîroz dikin. Dibêje dadgeh bi dawî bû bila herkes here mala xwe û sibehê cejna xwe pîroz bike. Çîroka bajarê Keran ji pirtûka Selîm Temo ya bi navê Serê Şevî çîrokek berhevkar adar jiyan ji weşanxaneya Darayê çapbûye. Deng Zarema Bakur bo Keskesor TV'ye.